Herêma Kurdistanê ku xwedan samanên siruştî û cihekê cografiyê stratejî û keşûhewayekê nayabe, ji egerê zelalnebûna dahatê giştî ta niha jî hikûmetê şiyanên dabînkirina mûçey û mafên destpêkiyên hevwelatiyan nînin. Kabînaniya hikûmetê jî ku bangeşeya çaksaziyê diket, ta niha hîç pêngavek di vî biyavî de negirtiye ber. Ew çaksaziya li Herêma Kurdistanê heye ku bi yasa derketiye û Parlemanê Kurdistanê piştevanî li hikûmetê diketin, mixabinî ve heta nûke neketiye warê cêbecêkirinê ku sodmendê êkê hikûmeta Herêma Kurdistanê nexasime di vê qeyranê de. Heke di vê qeyranê de hikûmet çaksaziyê neketin û du mûçe û sê mûçe û bindîwar û fermanber û xanenişînê ku yek roj dewam nekirî parekê yê mezin wergirîtin ji gencîna dewletê li ser hesaba xelkekî hejar û feqîr û fermanberê rasteqîne, Bi rastî êdî çi umêd û hîvî me nabên bihaneya wê kê ku çaksaziyek hatê tekirin. Ji ber hindê jî hîvî û ricayê me ji Hikûmeta Herêma Kurdistanê ew e lezê cêbecîkirina vê çaksaziyê de biketin. Çunkî heyvane ku ji mê nêzîkî 150 milyar dînara dê bû gencîna hikûmetê zivrin û çar heyva heker tu lêk dey ev e mûçeyekê kamil yê fermanbera. Zelalkirina dahatê navxweyî û bac û xalên sinorî û neft û tadûmahiyê dê bîte egerê pedernneçûna dahatan û komkirina wan di xizîna giştî de. Ev bi rengekî ku hevwelatî mifadar bin. Pêdivî ye êkî ji binemayê serekî çaksaziyê şefafiyet di dahatî de hebît. Şefafiyet di çawa di dahatî de hebîtin? Vêtin hemî serê teyva rêveberê Xalid Gumirkî diyar ketin ka çend dahat me hebûye. Yanî ez di çawa bizanim hikûmeta Herêma Kurdistanê ya şefaf e û serê teyva û ne serê sala ez nazanim ku dahatê gumirka çend e. Xalid wê ev ê dibizanin tankerê neftê çend çûne ji derve, çend bi rêka boriya neft derkeft. An ku em bijîn bi kurtî, şefafiyet dê çawa peyda bîtin, dê çawa çaksazî peyda bîtin, vêt wekî derecka mirov çaksaziyê biketin, ji serî dest pê biket bo binî. Ne ku em biçîn muwazifekê belediyê bigirîn ji bo çendê bijîn wela ve me gendelek girt. No, bila ewlîka ji serî dest pê bikeyîn paş jûr de bihîne xarê. Zelalkirina dahatê giştî û hebûna projeyasa budce salane, pêtivî bi îradeka pêz û niyazeka pak û destekê cêbecêkirinê ye. Lê ev çend el dev hikûmeta herêmê nahête dîtin û dirûşmên çaksaziyê jî helawîstî mayne. Amed Birîfkanî, Kenalê Osmanî yê Peyam, Duhok.